divê îro erd were hejandin. Dengê gelê şoreşger divê îro dinya dixwaze dengê gelekî qîr bike. Careke din dewleta faşîst ya Tirk wek hemû caran êrişî çiyayê me dike. Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana gerîla! Ya gelê Kurd be! Bê serok jiyan nabe! Bê serok jiyan nabe! Bijî berxwedana Garê! Bijî berxwedana gerîla! Berxwedana Garê! نطالب بالسلام والحريه والوحده الابديه. Şehîd rêberê tekoşîna me ne sax in tu carî namirin. Wek hûn dizanin ev encamê felsefa Rêber Apoyê ya ku dijmin ji bo wêna sed hesab dikir. Bila baş zanibe li her çar parçeyê Kurdistanê em ê hebin û em ê tim û daim milîtanê felsefeya Rêberê xwe ne. Bila dijmin baş zanibe ku em ciwanê şoreşger em ê hebin tim û daim em ê hebin. Bila dayikên şoreşgeran zanibin ku em hero soza xwe bi we re leh dikin. Bila dayikên şehîdan baş zanibin ku em soza xwe hero bi we re leh dikin. Em jî wek ciwanê şoreşger seferberiya ciwana gor dest pê kirî. Em wek ciwanê Qamişlo timametiya em tevlî dibin bi gewş û roj û bi dengê tirîriyê dayika em oxira xwe xort dikin. Bimre îxanet!